Droneke Tirkiyê otomobîleke asayîşê li bajarê Qamişlo li nêzîkî zîndana Um Firsan ku zîndaneke naskirî ye bombebaran kir. Di wê bombebaranê de li gora ku asayîş dibêje drona Tirkiyê endamekî wan ji nav biriye di wê bombebaranê de endamekî asayîşê ji destpêka vê salê 2024 an ve heta niha 96 caran Tirkiyê bi dronan êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Di wan êrişên Tirkiyê bi dronan de 33 kesan canê xwe ji dest dane, 53 kes jî birîndar bûne. Ev jî ew otomobîla asayîşê ye ku îro li Qamişlo li nêzîkî zindana Um Firsan ji aliyê drona Tirkiyê ve hatibû bombebaran kirin. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî ku weke CENTCOM tê naskirin ragihand ku wan bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk girtiyekî DAIŞ'ê ku ji zindana Reqa reviya bû girtine. Li gorî daxuyaniyê DAIŞ'iyê ku hatiye girtin navê wî Ehmed Dendal e, piştî ku ji zindana Reqa reviya bû alîkarî dabû çekdarên din yên DAIŞ'ê ji bo ku ew jî birevin. Fermandarê hêzên Amerîkî General Michael Corella dibêje heta niha 9000 çekdarên DAIŞ'ê li cem HSD'ê girtî ne, ew çekdar weke artêşeke DAIŞ'ê ya girtî bi nav kir. Li Rojavayê Kurdistanê efûyeke giştî derket. Hûn dizanin me jî ji we re gelekî behsa wê efûyê kir. Rêveberiya Xweser HSD'ê ew efû derxist. Di encama wê efûyê de hejmarek girtiyên DAIŞ'ê serbest hatine berdan. Lê pisporên rêkxistinên terorîst azadkirina wan DAIŞ'iyan rast nabînin. Dibêjin ew metirsiyeke gelekî mezin li ser xelkê çêdikin û nabe serbest bêne berdan, divê zindanê de bin û cezayê xwe bibînin. Piraniya DAIŞ'iyên ku hatine azadkirin, serbest hatine berdan, xelkê Dêrezorê ne. Ew bi navbînkariya serok eşîretên Ereb hatine azadkirin. Lê vê ji we re bêjim. Heta dawiya vê salê wê 1500 çekdarên din din yên DAIŞ'î yên girtî wê werin azadkirin. Di çarçoveya biryara lêborîna giştî de derbarê serbestberdana girtiyên DAIŞ'ê ji zindanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD, roja Duşemê duyê Îlona 2024 an danê duyem ji girtiyan hatin berdan. Berpirsekî Hêzên Ewlehiya Navxwe ya Bakur Rojhilatê Sûriyê dibêje, Biryara lêborîna giştî tenê girtiyên Sûrî li xwe digire, ne ku yên biyanî. Li gor tehqîqatên heyî van însanan hatî kirin, li ser wê esasê efû derdikeve. Yanî însanekî ji dervî Sûriyeyê û çete bû di nava Sûriyeyê de ekîd em efû nadin. Însanekî di nava heta xelkê Sûriyeyê jî be, destê wî di xwîna hevalên me de hebe ji xwe em bernadin. Di danê duyem de HSD 50 girtiyên DAIŞ'ê berdan. Bi wê yekê hejmara giştî ya di her du danên yekem û duyem de hatine berdan 1100 girtî hatine berdan. Biryar heye li gorî yasaya lêborînê heta dawiya sala 2024 an 1500 girtî bêne berdan. 21 ê Tîrmeha 2024 an biryara lêborîna giştî ji bo 470 endamên DAIŞ'ê hate ragihandin. Hejmar giştî teqrîben nêzî heta ji hezar heta 1500 bû. Defekî hat berdan, defekî dî jî ana em berdin 50 kes in. Di rojên pêşiya me jî de yanî heta serê salê hin girtiyê di jî hene. Li nav her du kampên Hol û Roj li Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê HSD ve bi alîkariya Hevpeymaniya Navdewletî serperiştiya wan tê kirin, 56,000 çekdarên berê yên DAIŞ'ê û kesûkar û malbatên wan hene. Biryara lêborîna giştî ji bo wan girtiyên DAIŞ'î di çarçoveya rêkeftina Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê de li gel hozên Ereb ên navçeya Parêzgeha Dêrezorê li Rojhilatê Sûriyê ku 25 ê Gulana 2024 an hate îmzekirin.